ئاینیمان هەیە ساڵانە ئەکرێت. بەتەمام لە مانگی یەکە لەسەر staycation workshop ێکی نێودەوڵەتی. Navê min Eyşê ye. Ez ji Mecemea Şêx Kema ji Dihokê hatime. Ez xerîca ilm hasîbat im. Îxtîsasê min gelekî dûrî fenê ye. Bes min hez hebû ez resmî çêbikem û fêrî resmî bim. Min mişareke kiriye bi dewre. Ez elîma resmî û li ber YouTubeê min xwe elmandiye. Û resmê min ê herî ewilê 2019 min dest pê kiriye ew min lewha gel xwe înaye û ev her çarê dî xîlalê heyvekê de min çêkirine. Hemû lewhatên min ser dewrê jinê ne li mujtemeyê me de ku min divêt ku diyar kem ku jin ev hêz e û jin piştevanî jinê bigirtin û ew xwe bi destê xwe xwe ser bilind bikevitin ser dewrê jinê ne. Min pênc lewha gel xwe înayne. Ez lewhê xwe de diyar dikim ku jinên Êzidî cezek in ji mujtemeyê me. Hemû mujtema muanet heyne. Jinên Êzidî ji muanet heyne li gel mujtemeyê. Min ser Şingal çinekî ne bawer bike bes min eve çêkiriye ser keça Êzidî. Roja sersala me ew çarşembuwa sor li Lalişê em diçin çiraya hildikeyn û hêvî omêdekê dixwazin. Û libsê xwe yê folklorî ber xwe dikeyn û çine Lalişê. Di baweriya me de ku yekî Hêviyê amade wê rojê bi xwe xwazitin ku bi cih din. Ne ew ê yanî folklorê me ew teqalîdê me ne bes rojê munasibe em berxwe dikin. Bes li berê berxwe dikirin yanî ku deykê me dapîrê me berxwe dikirin berê li niho na. No bes bo munaseba berxwe dikin. Navê min Pakîze Seîd e. Emrê min 20 sal in. Ez ji Şingal im, ji gundê Til Ezêr. Ez ji 2016 de risma çê dikim. Nûberiya min revîn min bi tirê ser wed'ê Şingal re çê dikir û ser mextûfatên me re. Bes niha min hinekî xeyirandiye. Ew jî here ser wed'ê ê Iraqî niha re ya ser enif dide li mer'a re ser hemû tiştî re adî yanî binê çi tişt bes çê dikim resmî bes niha ez kêm li ser şinga re çê dikim. Ji mêj de min resmek çê nekiriye ji ber me'red min filewhe nû çêkirîne. Em diçine ser bostana û em li kampa de ne vê cihê me yî teng e ez nikarim gelek biresimînim. Ekteriya wan e ser enif di delmer a re ye. Ser weka çilo mujtema miseytirî heriya wan dibe haya li enf el cesedî.